یەک ji malbatên zarokê xwerekirina Ewropa û di deryaya Îce de navbera Tirkiye û Yûnanê de peywendî navbera wa û zarokê wa de hatiye birîn. Îdî agahiya dawî li bawan lawê wa Kemal çardê heyva deh demjimêr heftê spêde deryaya Îce de bi melevanî berê xwe dida Yûnanê. Piştî belema wan xirab bibû. Hema bi sax û selamet we çi di zindangî da çi jiyan jî wek dibe ji hişk ketûwe li xestexanegî we yan li dergî we em hêvî dikin ku mesela nîzîktirîn wext em meselen elmgî jêhelînin em bizal Kûdiya û çavab çereng e. Ev her sê zarok gel du kesê din zêdetirî du hefteya ye ser koçberiya ber bi Ewropa ve jiyana xwe ji dest dane. Hêviya malbatê wan termê zarokê wan bigihêwa. Hema ev cinazwerîn. Daxwazam cinazê me yê me newzeta. Sê zarokî û neyam keçika min xuriye bixwe ve bar tê zarokê xwe zilamê xwe şerana. Nab xudê me nabî. Yê me çûn me meşxilkî. Yê me çûne. Xudê bike tu kes neçe yadî. Wallah. Malên zarokê wa ser rêya koçberiya Ewropa de jiyana xwe ji dest dane, nameya wa bo xelkê Rojavayê Kurdistanê welatî û penaber heye. Hêvî dikin ti kes vê rêya nexweşira hewherê. Em hêvîdarin ji alemê em dilê me şewitî bila dilê xeyrî me neşewitê. Em hêvîne ti kes ji vê peneberiya xwe neçê vê ava nexweş û vê dilê ku yê me şikestî yê ti kesî neşkihê. Rojane navê penaberên Rojavayê Kurdistanê ser rêya koçberiyê jiyana xwe ji dest dane an windane digihêne kempê penaberan li Başûrê Kurdistanê. Lê her rojane xêzan ji wan kempa berê xwe didin Ewropa. Hêviya ji mareke ji penaberên li Başûrê Kurdistanê dimînin got îdî ev koçberiya diwem ber bi Ewropa ve dawiyê li trajîdya penaberiya wan bîne serkeftî nebû. Lewma tenên ha hêviya we maye ew trajîdya li ser rêya Ewropa xelkê wa jiyan kirin kesî din jiyan neke. Pêşa we bihelewî Rûda û Kempa Domî.